Yên ku em ji bîr kirin. Weke ku şevekê me li deriyê hev nexistibe. Ne giriyabin bi hev re ne keniyabin û çixareya dawî di paketên xwe de bêhn bi bêhn li hev negerandibe. Em ji bîr kirin. Rahiştin jimarên me ji telefonên xwe, bîranînên me ji hişê xwe û pişta xwe dan me di helbestên xwe de, pişta gotinên xwe yên ku em ji bîr kirin. Em çiqasî di nexweşxaneyan de li ber serê hev man, li goristanan me destên hev ber nedidan, di şoreşan de, di govendan de, di pêşwaziya darbestên pakrewanan de. Ba îşev di odeyê de diqetînim. Rehtbûneke zîv min digire. Ba di odeyê de parçe dikim, rehtbûneke sîka min weke deyndaran li pey min e. Ez ber beroja bîranînan her şev. Ez diranên pêşî yên ji devê zarokekî şeş salî ketî, yên ku em ji bîr kirin dostên me bûn, birayên me bûn, êdî li ser enternetê gulên elektronî ji me re dişînin û li qeraxên pencereyên xwe yên nuh gulên xwe yên bi bêhn û bedew ji hineke din re av didin.